اندامی کمیتا ناوندیا پارتی دموکراتی کردستان سوریه محمد سعدون گوت چارەنویسا ڕۆژهەڵاتی چەمێ فوراتê mîna hemû parçeyekî ji xaka Sûriyê yên girêdayî biryarên navdewletî ve û çareseriyên ku xizmeta berjewendiyê wan bike û sedema sereke ya derbasbûna Tirkiyê ji bo Rojhilatê Çemê Furatê ew ye ku pirsgirêkan ji doza Kurdî re çêbike divê qonaxê de. Serkirdeyê Partî Dîmokratîk Kurdistan Sûriye محمد Sa'dûn ji malpera fermiya Partî Dîmokratîk Kurdistan Sûriya PDKSê re ragihand ku gefên Erdogan yên dawiyê ji bo derbasbûna Rojhilatê Çemê Furatê rastin û Erdogan rij de di gotara xwe de. Ji ber ku rewşa dewleta Sûriyê û şerê wê berve dawiyê diçe û dê qonaxeke nû dest pê bike. Ew jî çareseriya siyasî ye. Tirsa Türkan heye ku Kurd mafên xwe di vê qonaxê de werbigirin. Lewma ew xwe ji êrişekê leşkerî digel 15,000 çekdarên artêşa azad û çete û terorîstan amade dike. Di bin hinceta vegerandina xakê ji xwediyên wê re mîna çawa li Efrînê kirin. Serkirdeyê PDKSê serbar kir û got Rojhilatê Çemê Furatê cêwaz e ji ber hebûna bingehên Emerîkî li wê navçeyê û ji bo parastina berjewendiyên xwe û piştgirêdan bi qesedê li ser xakê her wekû tê zanîn hebûna Amerîka mîna garantiyekê ji sinûrê Tirkiye re wek çawa li Herêma Kurdistanê rûdabû. Ji ber ku Amerîka hewl dide PYD ji PKK cuda bike û ji Îranê jî veqetîne. û radestkirina navçeyên Erebî ji hêzên Erebî re û beşdarîkirina hemû pêkhateyên civakî di navçeyên Kurdî di rêveberiya navçeyê de ji bo durustkirina geş û hewayekî aram û bi vî awayî parastina berjewendiyê xwe bike. محمد Sa'dûn her wisa got divê PYD ji bajarê Menbicê derkeve li gor rêkeftina navbera Tirkiye û Amerîka de hatibû imzekirin û dibe ku Erdogan bi vî awayî ji dagirkirina Rojhilatê Çemê Furatê vegere û sazişê li ser bike. Serkirdeyê PDKSê dibêje gelo PYD dikare ji PKK cuda bibe û hemû hêzên Kurdî beşdar bike di rêveberiya xwe de, li vê derê pirsgirêk heye. Ji ber ku PYD amadeya xaka Kurdistana Sûriyê radestî rejêmê yan her hêzekî din bike, lê Kurdan beşdarî rêveberiya xwe de neke. Me di Kobanê de dît dema ku rêxistina terorî Daişê dagîr kir û serokberzanî hewl da hinek pêşmergeyên Rojava di nava pêşmergeyên Herêma Kurdistanê de binêre Kobanê. Lê PYD got ez ê şerê pêşmerge bikim. Ji ber ku PYD ne partiyeke serbixweya da ku biryarên mîna vê biryarê bistîne. Ji ber ku PYD rêkeftin bi rejêma Esed re imze kiriye û eger pêşmergeyê roj derbas bû, tê wê wateyê ku beşdarbûna wan di rêveberiyê û li ser xakê de. محمد Sa'dûn eşkere kir ku eger Tirkiye hinek top avêtin jî û şer jî kir lê wê derbas nebe mîna ku derbasê Efrînê bû. Ji ber ku rejêma Esed jî hê jî bi hêza de her du bajarên Qamişlo û Hesekê de. Endamê Komîta Navendiya Partî Dîmokratîk Kurdistan Sûriye محمد Sa'dûn tekez kir û got tevî ku helwêsta PYD ji enekesê nerînî ye lê destê enekesê dirêj e ji bo PYD lê li gor her sê rêkeftinên hewlêr û duhokê û bilgenameya siyasî ya ku bi navê kaxeza Kurdî hevbeş di navbera enekesê û PYD de imze kiriye û hatîbû radestkirin ji bo opozisyona Sûriyê ya ku mafên Kurda mîna federaliyekê di çarçoveya Sûriyayekî yekgirtî de tekez dike. Serkirdeyê PDKSê amaje kir ku divê Encumena Niştimaniya Kurd enekesê tevgereke bi lez di nava hêzên ku bandora wê li ser doza Sûriyê heye bike û amedebûna xwe bide di beşdarbûna rêveberiya navçeyên Kurdî li gor şert û mercên Kurdî.